Dem baş hevalno em ê divê dersê da li ser dema boriya berdest bisekinin. Hevalno berî ku em derbasî mijara xwe bibin ji kerama xwe piştî ku we vîdeo temaşe kir pê li bişkoka parvekirinê bikin di hesabên xwe yên sosyal medyayê de parve bikin bila hevalên din jî bibînin bila ew jî yani bizanin xebatekê bi vî awayî heye. Hevalno divê em vê yekê bifikirin heke em alîkariya hev nekin videoyan wisa parve nekin em tenê bibin temaşevan bi rastî em pêş nakevin. Ji bo hevalên me jî bibînin armanc ji xwe ev e ji bo kesên li derdora me jî bikevin ferqa vê yekê bila bizanin ku dersên Kurdî tên dayîn di YouTubeê de tiştekî wisa heye bila bala wan bikişîne. Ji ber vê yekê ji kerema xwe li derdora xwe parve bikin piştî ku we temaşe kir. Heke hûn amade bin em dest pê bikin. Em ê divê waneyê da çi hîn bibin. Ne wisa hevalno niha gava ku em vîdeoyekî temaşe dikin em çi hîn dibin armanca me çi ye divê em pêşî besa vê yekê bikin û em bizanin em çi dikin. Dema boriya berdest çi ye û em kîngê bikar tînin. Hevalno em ê besa vê bikin. Awayê pêkhatina dema boriya berdest bikaranîna lêkerên xwerû gerguhêz ne gerguhêz. Hevalno bi rastî di demên borî da bi taybetî ji bo demên borî ev lêkerên gerguhêz û negerguhêz giring in. Em ê yek li ser wan bisekinin. Bikaranîna lêkerên hevedidanî em di demên borî de em tenê lêkerên xwerû yan jî lêkerên pêkhatî em bikar nayînin hûn dizanin. Em ê besa vê yekê jî bikin. Bikaranîna lêkerên pêkhatî erênî neyînî dema ku em hevokekê ava dikin saz dikin em hevoka me yan erênî ye yan neyînî ye ne wisa em vê çawa pêktinin em ê besa vê jî bikin. û yekjimar pirjimar em ê di dawiyê da jî hin lêkerên me hene bi taybetî lêkerên gerguhêzin yên ku bi paşkira andinê pêktîn hevalno em ê besa wan lêkeran bikin wekî lîste û lêkerên ku bi lêkerên hevedidanî yên ku bi lêkera kirinê pêk hatin em ê besa wan bikin bi lêkera dan, xistin, anîn, birin û girtin. Lêkerên hevedidanî bi vî awayî çawa pêk hatine em ê besa wan jî bikin. Bi rastî ev mijareke giring e em ê di dawiya vîdeoyê de wekî lîste em ê lê binerin. Dema boriya berdest çi ye û em kîngê bikartînin. Berî niha yanê çi? Berî niha em bibêjin mehek berê, salek berê, 10 sal berê. Hevalno gava ku em bibêjin berî niha ev tê bîra mirov. û di demeke diyar da, di demeke kifş da. Gava ku karek, qewimînek an ji bûyerek li ser hev pêk hatibe ev dem tê bikar anîn. Yani em bibêjin di dema borî da me hin tişt kirine yan ji hin kesan hin tişt kirine û ew kar ew tişt li ser hev yani bi domdarî kiribin ev dem tê bikar anîn. Wekî hemû demên borî divê demê da jî gerguhêzî û negerguhêziya lêkeran gelekî giring e. Di dema boriya berdest da lêkerên gerguhêz û negerguhêz çima giringin? Ji ber ku em di hevokên bi lêkerên negerguhêz de em cînavkên xwerû bikartînin. Cînavkên me yên xwerû kîjanin? Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Em cînavkên me yên tewandî jî di lêkerên gerguhêz da yani ji bo lêkerên gerguhêz em bikartînin ew jî min, te, wî, wê, me, we, wan. Em ê niha li mînakan binêrin. Em ê mînakên xwe nîşan bidin em ê baştir fêm bikin. Ev dem demeke hevedidanî ye. Dema hevedidanî çi ye hevalno? Em bibêjin ez çûm. Ez çûm dibistanê. Ev kîjan deme? Ev dema boriya têdayî ye. Ev dema boriya têdayî ye. Lê heke em qartefa dema niha di bînin pêşiya vê lêkerê dê bibe ez diçûm dibistanê. Binêrin. Ez çûm dibistanê dema boriya têdayî. Ez diçûm dibistanê dema boriya berdest e. Yani lêkerek ji yekî zêdetir di qartefan hilde ew dibe demeke hevedidanê.
Emin hal mina kan binêrin lê ez bawerim we fehm kir binêrin ez çûm cuda ye ez çûm dibistanê cuda ye ez diçûm dibistanê cuda ye Çixwe em ê dawayê pêkhatina vê demê de ev dem çawa pêk tê em ê lê binêrin em ê besa vê yekê bikin dê baştir were fehm kirin Awayê pêkhatina dema boriya berdest Evan pêşiya pêşîn kirde tê yani di hevokê de tekez kirde heye Pişra qertefa dema niha di rayeka dema boriya lêkerê û cînavkên kesandinê Ev ji bo hevokên negerguhêz deme yan jî em yekjimar bibêjin dema ku em hevokeke sade çêkin em lêkereke negerguhêz bikar bînin awa bi vê awayê yani teşeya em bibêjin dema boriya berdest bi vê awayê ji bo hevokên negerguhêz yani divê di hevokê de yani lêkereke negerguhêz hebe Di hevokên gerguhêz de rewş diguhere ew çawa çêdibe pêşî kirde tê pişra bireser qertefa dema niha di rayeka dema borî ya lêkerê pişra jî cînavkên kesandinê binêrin li vê derê di hevokên gerguhêz de kirde qertef rayek cînavk di hevokên gerguhêz de me got hevokên negerguhêz ne wisa belê di hevokên gerguhêz de kirde bireser binêrin ferq ev e pêşî kirde bireser qertef rayek û cînavk em niha li mînakên xwe binêrin em ê baştir fêm bikin Hevokên dema boriya berdest evin em niha behsa hevokan dikin pişta em ê li gorî kesan yek bi yek lê binêrin Ev tenê hevokin Dilşayê penêr dida cîranan kurê wê jî bi wê re diçû Bavê min ez li sûkê digerandim birayê min ê mezin dexesî dikir Xwişka Mîrza ji wê re name dişand ew pê pir kêfxweş dibû Ciya min yan jî dêya min Dêya min di taştê de şîr dikeland kêfa me pir dihat binêrin dihat Ev dema boriya berdest e Dema ku em piçûk bûn me çavgirdonek dilîst binêrin evalo niha em behsa paşeroja xwe dikin rabirduya xwe dikin dem di ser re derbas bûye di vê derê bi piranî em behsa gund dikin ne wisa lê dibe ku gund nebe bajar be jî min ev çîrok li gorî em bibêjin xwe min berhev kir hûn jî dikarin mînakên din jî bidin em bibêjin çi hatibe serê we hûn dikarin lê zêde bikin Me li gund dengê çivîkan dibihîst bi me wekî newaya muzîkê dihat binêrin me li gund dengê çivîkan dibihîst ev jî dema boriya berdest bi me wekî newaya muzîkê dihat mirov dixwest tim guhdarî bike Bikaranîna lêkerên negerguhêz em lê binêrin Ez par diçûm kursa Rûsî Me di destpêkê de çi got hevalo taybetiya vê demê çi ye Divê dem di ser re derbas bibe û demeke diyar be Li vê derê me lêkera çûnê bikar anî Me got ev dem li ser hev pêk tê binêrin ez par diçûm kursa Rûsî yani diyare ez li ser hev diçûm Yek jî taybetiya vê demê ev e Gava ku elin piçûk bû bi hevalên xwe re diket ava cemî Divê derê lêkera me ketine lêkereke negerguhêz e Em dikarin bibêjin diket ava cêm jî Em dikarin dewanga hundirin jî bikar bînin Dema ku ev ê bibe ê ev dibe dewanga hundirin lê me dewanga me ya normal asayî bikar anî cemî Ecem her sal dihatin ziyareta gundê me Me li vê derê lêkera hatinê bikar anî Hevanan li Agiriyê navçeya Avkevirê Ecem her sal dema ku em piçûk bûn em li gund bûn her sal dihatin ziyareta gundê me Li wê derê ciyek ji hebû ji xwe navê wê ji ziyaret bû navê ziyareta Gulxendan jê re digotin Yek jî çiyayek hebû jê re dibêjin çiyayê Şêx Elî Ew ji bo wan pîroz bû bi rastî dîroka wê baş nayê zanin ew ji hêjayê lêkolînê ye çima ew her sal tên wê derê
yani ji ew alîkê li wê derê bi rastî min agahiyeke wisa berfire negirt. Ez niha nikarim ji bo wê tiştekî bibêjim lê hêjayê lêkolînê ye. Ew li Amedê qet bi tirkî nedaxivîn yan jî nedaxeftin. Li vê derê axeftin hevala me bikaran lêkera me. Ev her du awa jî tên bikaranîn. Axivîn û axeftin. Em li gund zû radizan û sibehê jî zû radibûn. Me li vê derê dihe lêkerên negerguhêz bikaranîn, razan û rabûn. Bikaranîna lêkerên xwerû yên gerguhêz. Lêkera me biraştin e, yekjimar em bikarbînin. Min îsot dibiraşt, te îsot dibiraşt, wî yan jî wê îsot dibiraşt, me îsot dibiraşt, we îsot dibiraşt, wan îsot dibiraşt. Demek em dibêjin dibiraşt yekjimar. Hevan di demên borî de lê ji ber ku em niha behsa dema boriya berdest dikin, em ê tim bêjin dema boriya berdest. Di dema boriya berdest de ergatîfî derkeve holê. Di demên borî de heta em bibêjin ergatîfî derkeve holê. Îcar di demên borî de lêker li gorî bireserê tê kişandin, li gorî kesan nayê kişandin. Mesela gavek em bibêjin min îsot dibiraşt yan jî em bibêjin me îsot dibiraşt, tê wê wateyê ku me îsotek tenê dibiraşt. Wê demê em pirjimar bikin em ê çawa bikin. Yani me gelek îsot dibiraştin em ê çawa bibêjin, em ê bi vî awayî bibêjin. Pirjimar min îsot dibiraştin. Binerin, li vê derê min îsot dibiraşt lêker li gorî bireserê, li vê derê biresera me îsot e. Lêkera me pêvebera me jî biraştin e. Li vê derê yekjimar, li vê derê jî pirjimar. Min îsot dibiraştin, te îsot dibiraştin, wê îsot dibiraştin, me îsot dibiraştin, we îsot dibiraştin, wan îsot dibiraştin. Hevala divê em ji bîr nekin, di dema boriya berdest de lêker li gorî bireserê tê kişandin. Ji xwe di lêkerên negerguhêz de pirsgirêk tune. Yek jî taybetiya vê demê di lêkerên gerguhêz de em cînavkên tawan dê bikartînin. Min gava din got. Ez tim naxwazim wisa tiştan dicare bikim. Tim evek di serê me de heye, mixabin nayê femkirin hevalno. Yani zû bi zû nayê femkirin ji ber vê em hinek tiştan belkî 10 cara dicare dikin, ev jî bêhna mirov teng dikene. Wisa wekî temaşevan dema ku hûn temaşe dikin, hûn notên xwe digirin, hûn belkî dibêjin ev çima wisa tiştan tim dicare dike. Ewên ku kesên ku vê mijarê dizanin ew wisa difikirin hevalno. Binêrin her kes wisa zû fehm nake ji ber vê yekê. Em devam bikin. Dîsa bikaranîna lêkerên gerguhêz, lêkera me gerandine. Binêrin min mêvan digerand, te mêvan digerand, yani mêvanek tenê. Wî yan jî wê mêvan digerand, me mêvan digerand, we mêvan digerand, wan mêvan digerand. Li vê derê mêvanek tenê heye. Li vê derê kirde min te wê me we wan, biresera me jî mêvan e û lêkera me pêvebera me jî gerandine û bireser yekşimar e. Ji ber ku bireser yek tenê ye, me lêker li gorî yekşimariyê me kişand. Em niha pirjimar bikişînin. Em bibêjin me çend heb mêvan gerandin. Em ê çawa bibêjin? Gerandin me got min mêvan digerandin. Em enêtînin dawiya lêkerê, vê awayî em pirjimariya bireserê nîşan didin. Yani min mêvanan digerandin çê nabe. Ev an em nikarin anê divir de bikarbînin, em anê di dema niha di dema bê û dema bêya nêzik de em bikartînin. Em di dema boriya berdest de kê hejmara biresera xwe em nîşan bidin, em bi lêkerê nîşan didin. Em lêkerê awayê wê raderîn mesela çi ye? Vî awayê gerandin. Min mêvan digerandin. Te mêvan digerandin, wî wê mêvan digerandin, me mêvan digerandin, we mêvan digerandin, wan mêvan digerandin. Ergatîfî bireserbûna cînavkên xwerû. Em di vê demê de dema boriya berdest de dema ku em cînavkên xwerû bikin bireser, em ê çawa bikin bireser?
اما بوی آوای بکن برسر من تو دبهیستی دوی داره تو بو برسر پیوه برا مجی بهیستنم تا از دبهیستم وی او دبهیست ما هم دبهیستن و ام دبهیستن وان او دبهیستن دوی داره ما جناف کن خورو کرن برسر يعني استو او ام هون او اف جناف كي ما ينتوان ديجي لبي داري بون كرده لكرا شاندن من تو دشاندي مالي تاز دشاندن مالي وي يانجي وي او دشاند مالي ما هم دشاندن مالي و ام دشاندن مالي وان او دشاندن مالي لبي داري ديسا ما جناف كين خورو دشونا برسر دا ما بكار آنيم استو او ام هون او من تا وی ما وان جناف کی ما انتوان دیجی دوان هفوکان دا بون کرده ام دوام دکن کرتفا دما باریا بردست آن اینی نیه هوالنا ام لی بنیرن مدسری دا گوت ام ارینی نیینی اف هفوکن لجوری ما بکار آنی بریاوی او هفوکن ارینی بون ام نیینی بکن من تو ندبهیستی تاز ندبهیستم وی او ندبهیست ما هون ندبهیستن ما و ام ندبهیستن وان او ندبهیستن لبی داری ما چکر ما کرتفا نیینی آنی پیشیا کرتفا دمانها وی اوی ما نیینی کر من تو ندبهیستی پرجمار جی ام بکن دیسا روش ناگواره ام دیسا نیتینن پیشیا لیکری من تو ندشاندی مالی تاز ندشاند مالی وی او ندشاند مالی ما هم ندشاندن مالی و ام ندشاندن مالی وان او ندشاندن مالی بکارانین لیکرین پیکاتی ام اجار لیکرین پیکاتی بکار بینم نه ددما بوریا بردسته لیکرین پیکاتی بکارانین آوان براستی گرینگه اموان چه بکارتین ام حالی بنرن من خالیچه را دخست بنر تنه خالیچهک ام بس خالیچهک دکن اوانو گاوا کو ام دبیجن من خالیچه را دخست بنرن لیکره را خستنه لیکره که پیکاتیه جبر کو لیکره که پیکاتیه اف قرطف دما نها کته نالبرا پیشکرا لیکرساز و لیکره بنگهین یعنی منه گوت ام نابیجن من خالیچه دراخست ام دی دخن نالبرا وان هر دو هیمانان ده خالیچه را دخست وی خالیچه را دخست ما خالیچه را دخست و خالیچه را دخست وان خالیچه را دخست ام ببیجن من خالیچه تنی نه من دو خالیچه سه خالیچه ده خالیچه را دخستن یعنی ام پرجمار بکن همه چه بکن من خالیچه را دخستن ام دیسا به انه پرجماری نشان دادن به انه را دخستن ده خالیچه را دخستن وی خالیچه را دخستن ما خالیچه را دخستن و خالیچه را دخستن وان خالیچه را دخستن قرطفه دما بوریا بردست آن نیینی نیه ام هفوکن خوین لجور ام نیینی بکن گوادن ارینی بو من خالیچه را ندخست بنرن لوی داری پیشکرا لیکرساز هیه را چیه را پیشکره که لیکرساز لیکران چید که قرده ام ببجن پیشکرا لیکر چیکر ما قرطفا نیینی آنی خسته پیشیا قرطفا دمانها ده او وی قرطفا رایم من خالیچه را ندخست یعنی من نه آنی دوی داره من گوت من خالیچه نه را دخست ام وی آوای ناکن ام وی آوای دنویسن ده خالیچه را ندخست وی خالیچه را ندخست من خالیچه را ندخست
ve xaliçe rane dixist wan xaliçe rane dixist em pirjimar bikin min xaliçe rane dixistin em dîsa enê lê zêde dikin ji bo bibe pirjimar te xaliçe rane dixistin wê xaliçe rane dixistin me xaliçe rane dixistin we xaliçe rane dixistin wan xaliçe rane dixistin Bikaranîna lêkerên pêkhatî dîsa lêkerek em lêkereke veşartî lêkera veşartinê em bikarbînin min sêv vedişart binêrin gava ku em dibêjin min sêv vedişart li vê derê ve çi ye ve pêşkireke em bibêjin pêşkira lêkersaz e lêkeran çê dike ev vekirin em bibêjin veşartin vexwarin veşuştin vekolîn mesela ev pêşkir lêkeran çê dike me qertefa deman ha di anî xistin navbera pêşkir û lêkera bingehîn te sêv vedişart yani em nabêjin te sêv diveşart em diyê nayîne pêşiya veyê em dixin navbera pêşkir û lêkera bingehîn wê sêv vedişart me sêv vedişart we sêv vedişart wan sêv vedişart em bibêjin min gelek sêv vedişartin em ê çawa bibêjin wekî hûn jî texmîn dikin em ê enê lê zêde bikin em ê bibêjin min sêv vedişartin te sêv vedişartin wî yan jî wê sêv vedişartin me sêv vedişartin we sêv vedişartin wan sêv vedişartin em van hevokan neyînî bikin min sêv venedişartin dîsa me çi kir me qertefan neyê ya neyînî me xiste navbera pêşkir binêrin pêşkir pişra qertefa deman ha û pişra jî lêkera bingehîn venedişart te sêv venedişart em vê neyê nayînin pêşî em nabêjin te sêv ne vedişart wisa em nabêjin em dibêjin te sêv venedişart wî yan jî wê sêv venedişart me sêv venedişart we sêv venedişart wan sêv venedişart em pirjimar bikin ji rewşnayê guhartin tenê em enê lê zêde dikin em hejmara biresera xwe em nîşan didin em dibêjin min sêv venedişartin te sêv venedişartin wî yan jî wê sêv venedişartin me sêv venedişartin we sêv venedişartin wan sêv venedişartin Bikaranîna lêkerên hevddanî em niha jî lêkerekî hevddanî em bikarbînin lêkera jêbirinê dîlanê nivîs jê dibir li vê derê hevalin hevok me tenê nav guhert di hemû hevokan de bi vî awayî em nîşan bidin dîlanê nivîs jê dibir solînê nivîs jê dibir qenco nivîs jê dibir sultanê nivîs jê dibir berfînê nivîs jê dibir aram nivîs jê dibir ev yek jimar e wekî hûn jî dibînin nivîs jê dibir em pirjimariya bireserê em çawa nîşan didin em bi enê nîşan didin enê li lêkerê zêde dikin em wiha nîşan didin dîlanê nivîs jê dibirin yani di vê hevokê de diyar e ku dîlanê gelek nivîs yani ji nivîsekê zêdetir nivîs jê dibirin solînê nivîs jê dibirin qenco sultanê berfînê û aram nivîs jê birin jê dibirin divê li vê derê diyek hebiya me nenivîsiye biborin Evano divê em di demên borî de navdêrên kirdeyên nêr jî em bitewînin lê mixabin ev hê baş rûne niştiye hîn wisa qebûlkirineke giştî çênebiye em navdêrên nêr mixabin natewînin em birese em kirdeyên nêr natewînin em tenê navdêrên mê em heke kirde be em ditewînin ji ber ku di dema boriya berdest e kirdeta wan dî bireser xwerû dimîne ji ber vê yekê em çima mesela em nabêjin qencûyî nivîs jê dibirin ev hinekî wisa asîmle bûye em bibêjin têk çûye em navdêrên nêr di demên borî de em heke kirde bin em natewînin em iyî nayînin dawîya wê di rastiyê de divê me bigota
arami nivîs jê dibirin. Yan ji qenco navê zilaman e. Qencoyî divê me bigote. Lê me wisa negot. Em devam bikin. Negot qertefa dema boriya berdest a neyînî neye em lê binêrin dîlanê nivîs jê nedibir. Li vê derê hevalino di lêkerên hevedudanî da karê me hinekî din hêsantir dibe. Em çi dikin? Em qertefa neyînî tînin ber di hêmana bingehîn. Li vê derê mesela lêkera me jêbirin e. Hêmana bingehîn li vê derê yan lêkera bingehîn birin e. Mesela em neyê tînin vê derê dîlanê nivîs jê nedibir. Solînê nivîs jê nedibir. Bi vê awayî qenco em bibêjin sultanê berfînê aramî nivîs jê nedibir. Em pirjimar bikin dîsa rewşnayê guhertin dîlanê nivîs jê nedibirin. Solînê em bibêjin qencoyî sultanê berfînê aramî nivîs jê nedibirin. Li vê derê jî divê hebiya me dîsa şaşkiriye. Em devam dikin. Lêkerên ku bi paşkira andinê pêk hatine hemû gerguhêzin evelno ev jî xaleke girîng e. Ji xwe heke hûn heta vê derê we xwendibe hûn vê mijarê dizanin. Ji ber ku ev destpêkê de tê gotin. Afirandin, ceribandin, civandin binêrin hemû bi andinê pêk hatine. Mesela afir andin, cerib andin, civ andin, çelqandin. Lê em wisa naxwînin em dibêjin afirandin, ceribandin, civandin, çelqandin, daqurtandin, derizandin, ecibandin, fetisandin, eşandin, kişandin, kelandin, şikandin, meşandin, zıvırandin, helandin. Lêkerên hevedanê yên ku bi lêkera kirinê pêk hatine gerguhêzin ev jî acizkirin, amadekirin. Bi rastî lêkerên vê awayî pir in. Lê wekî nimûne em çend hevan nîşan didin. Germkirin, sarkirin, belavkirin, cotkirin, bêhnkirin, birêkirin, silavkirin, valakirin, aşkirin, jêbirin. Aşkirin hûn dizanin. Ne wisa dema ku mirov kesekî aş dike. Lêkerên hevedanê yên ku bi lêkera danê pêk hatine gerguhêzin wekî avdan, deftan, girêdan, paştedan, dengdan, tevdan, silavdan û awirdan. Lêkerên hevedanê yên ku bi lêkera xistinê pêk hatine gerguhêzin ev jî ji destxistin, bi destxistin, di hevxistin, li navxistin, bi binxistin, bi serxistin, li erdêxistin, pêxistin, jêxistin. Lêkerên hevedanê yên ku bi lêkera anînê pêk hatine gerguhêzin ev jî bikar anîn, bi cih anîn, bi vir de anîn, bi ser hev de anîn, ji nav anîn, baş anîn, xirab anîn, bi bîr anîn. Lêkerên hevedanê yên ku bi lêkera birinê pêk hatine gerguhêzin bi rêva birin, bi hevra birin, ji jorva birin, ji jêrva birin, ji nav birin, hevbirin û herwekî din. Lêkerên hevedanî yên ku bi lêkera girtinê pêk hatine gerguhêzin ev jî derî girtin, bi ser de girtin, hev girtin, nav girtin, çav girtin, dest girtin, soz girtin, rojî girtin, şert girtin.